Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Werin em serkêşeke din a jin nas bikin. Ew mixtara yekem a jin a Bakurê welat Mercan Bilehî ye. Mercan Bilehî yekê Tîrmeha 1903an li gundê Bileh li navçeya Qilabanê li Geliyê Goyan ji dayik dibe. Bavê Mercan Îsif Birahîm ji rêspiyek yê binemala xwe bû. Mercan sala 1920an di 17 saliya xwe de bi Hesinê Mehmûd re dizewice û sê zarokên wan çêdibin. Piştî bavê Mercan diçe ber dilovaniya Yezdan birayê wê yê yekane Melasîn jî li Zaxoyê tê kuştin. Vê carê Mercan dibe malxê malê. Mercan bi awayekî yasayî mal û milkê bavê xwe dixe ser navê xwe û desthilatiya xwe bihêztir dike. Mercan êdî li koçka bavê xwe rûdine, pêşwazî li mêvan û xelkê xizan dike. Ew bi camêriya xwe tê nasîn. Ew bi zimanê erebî, farisî û tirkî jî dizanî. Gelek serkêşên civakê bi serboriya xwe mezin dibin, lê Mercan bi kiryar, tevger û berxwedana xwe Mezin dibe û dibe serkêş. Li ser gilîkirina Mercanê hêzên dewletê kujerên birayê wê Melasîn tînin ber lingê wê. Li gorî yasayên şerîetê yên wê demê ew kes têne cezakirin. Lê belê Mercan dilovaniya xwe nîşan dide û wan kesan efû dike. Ev helwesta Mercanê xelkê herêmê bandor dike û di çavê wan de mezintir dibe. Ew serkêş, mixtar û dengbêjeke dengxweş bû. Di heman demê de pesn pesnê xweşikbûna wê bû. Dibêjin dema li hespê xwe siwar dibû, demanceya xwe dixist ber xwe û xwişka wê hîrê jî bi heman rengî li hespê xwe siwar dibû pey wê diket, heybeteke mezin ava dikirin. 25 salan mixtariya gundê xwe kir. Ew mixtara yekem a jin a Bakurê welêt bû. Ne tenê pirsgirêkên gundê xwe, pirsgirêkên herêmê jî li gel dewletê çareser dikir. Li dîwanan, li koçkan gotin gotina wê bû. Nemir Mele Mistefa Barzanî wan çaxan post rê dike di nava Geliyê Goyan de û daxwaza alîkariyê dike. Ji Geliyê Goyan 700 mêr li ser Bileh re ji bo piştgiriyê diçin başûrê welêt li gel Îsê Siwarê Barzanî. Şêrejina din a Goyan Fatma Bilehî behsa vê bûyerê dike. Dibêje dema ew siwarî diçûn, Mercan pêşiya wan digire û dibêje heta ku ez stranekî bi we nebêjim hûn bi rê nakevin. Fatma Bilehî dibêje ez ji di wê dîwanê de bûm û me stran got. Guhdar bikin. Çend geyî 700 mêr geyî serek borzonê hino dîf wan re gewerin yanî hinda de borzon. 700 mêr geyî hatin bilih dêz bilih re çim cemacege xwe de hîn noçin hînê sekinin. Ez ê deh deqîqan dawar kikim çêrgî gî bêjim poşê çi. Poşînê çi sekinî. Jege hey hona hona xêrhot bavî Luqmana Reîsî ma Kurdona covge dovî goyona hotin hono borzona Dest bo bêjin çiftona hotin hono borzona. Belê, Mixtar Serkêş û dengbêj Mercan Bilehî sala 1981 an li Bilehê koça dawî dike. Şayanê gotinê ye ku xwişka Mercan Hîrê Bilehî jî bi heman awayê serkêşeke hêja bû û piştî wan ji Neam Bilehî li Bilehê mixtariya gund kiriye. Jinên Kurd bi wêrek, bihêz û serkêş in. Îro em bi serbilindî behsa wan dikin û bejna xwe li ber wan ditewînin.